Merhaba hevalên hêja, xwînerên ezîz. Ev vîdeoye ji bo kanala Avestayê ya YouTubeê tê têkêşan. Ez dê ji dîwana xwe ya bi navê Tarantino, Babê Min û Ez çend şiîra bixwînim bo we. Hêj pirtûk çap nebûye ji ber hindê nehatiye destê min, ez jî dê ji dosyayê bixwînim. Hêvî dikim piştî ev nexweşiye belav bû, xilas bû ji nav me em pêtir şiîra bixwînin li gelêk. Şiîra ewil Jankuj 100 mîlîgram 10 tablet. Di navbeyna tiştan de têm û diçim, têm û hîçim bi xwe nakevim. Ji ber gotinek heye, her ji ber gotinek, ji bayê sibehê heta tofanên fena. Mirov hîleyeke di wêneyê hebûnê de kincên keyfxweşiyê li xwe kirî, gidî. Ey yê bê sîber li her derê ji ber gotinek heye, her ji ber gotinek. Pirça rojê veçirandî, veçirandî û li mişextiyê mehrkirî, hewar. Ji sibehê bawer kin, ji qapandina bajarên ewle, baş e. Sîxurek tê behsa bajarên Gurtuvala û romanên qerebalix diket. Ji ber gotinek heye, her ji ber gotinek. Min zanîba xêr e cam kutê vî dilî, gupe gup, gupe gup, gupe gup gup. Dawiyê de her kes welatê yekî dî ye. Ji ber gotinek heye, her ji ber gotinek. Sebir kin, bîstek dî dinya nîne, bîstek berê nîn bû, ji ber gotinek heye, her ji ber gotinek hebû. Lê nayê. Hêj çûçûkan di aya xwe spêdê nekirî radibim. Serê min hindî galaksiyekê giran, dilê min hindî fezayê teng. Bişkoka nêrim li mêya xwe nayêm. Heta xwîn ji gûzanê tê tiraş dibim, heta xwîn digirît qirika min, kenekim li çi rûya nayê. Carpe diem. Yek nişka ve saetê dipirsît, dibêjmê nîne. Nîne me ji vê çilkê, ji vê deqê, ji vê saetê. Nîne me ji vê rojê, ji vê heftê, ji vê heyvê. Nîne me ji vê salê, ji vê dehsalê, ji vê sedsalê. Nîne me ji vî emrî pêvetir emrek. Reşenivîs. Şeva nîvê şevê xwîn bû co, gurk bû seydvanê berxêt nîvsale. Şeva nîvê şevê xwîn bû co, kiçinî bû xatiratek bo bûkêt salê. Şeva nîvê şevê xwîn bû co, xewn bû heqîqeta egîdêt sedsalê. Ji ber hindê Xwedê bi reş nivîsiye ser eniya şevê, şeva nîvê şevê. Te'lîm. Eyne dielimine min, asansor û muzîka xirab, gure gure bayê spêdê. Paşî nişka ve bihar, sermestê demsala dielime min, kulîlk bi kulîlk gêj dibim. Gava dor hat çiyaya, ji xwe çiya elimiyêt min, ez beledê astenga. Şeva Sîsîfos. Şeva ewil em 40 mêr bi tomatîkêt giran bi çekên lûledirêj ji deriyê Mêrdînê daketine nava dinyayê. Dev li ken, sînge sîper, dil ji pola. Daketinê dinya ne ew dinyaya berê bû mêraniyê lê kar nekir. Em belavela bûn, hîç bûn. Lê hêj xilas nebûye çîrok. Her şev şeva ewil e ji bo 40 mêrêt nû. Her şev dinya ne ew dinyaya berê. Çeqçeqe hestiyêt mêraniyê her şev di nav çerxên taritiyê de her şev şeva ewil e çu car nabî dest pê de. Solîn. Pirça Solînê ya zer bû. Du behrên şehla hebûn li şûna du çavan. Ez hêj xwendekar bûm. Zû şû kir ço Solîn. Ez hêj xwendekar bûm. Nizanim çend buçikê tu yê çêbûyne. Yê ewil kur bûye min bihîst ji hinekan. Ez hêj xwendekar im. Bi hêviya rojên geştir bi şîrên xweştir.